Li ser vê mijarê temaşevanê hêja ez ê berê xwe bidim bajarê Qamişlo li cem mêvanê xwe Mamosta Hesen Remzî berpirsê ragihandina Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê. Mamosta Hesen dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. We du name ji David Brownstein û Mezlûm Kobanê re şandibûn. Em dixwazin eger bersiv ji we re hatiye tu ji me re zelal bikî bersiva wan çi bû? Belê dem baş te re û ji temaşevanê hêja re. Bi rastî girtina va kesên xebatkar û çalakvan cihê şermezariyê ye cem miletê me û her wiha çi kesê xêrxwaz û welatparêz. Ev girtina hinê ya jî ev revandina hinê dilgiranîkê çêdikê li ba miletê me û çi kesê hêvî û umîda wî hebû ku Di pêşerojê de yan di rojê werê de levhatinek kurdî kurdî çê bibê û miletê me jî bigihê dilrehetîkê û hêviyê xwe jî deynê pêşiya xwe û armancê xwe pêk bînê. Lê mixabin çi gava ku em ber û ber û hevdû tên yan jê dewleta Garantor weke Amerîka dema xwe dide ber ji bo ku em dîsa ew danûstanê ku hatine rawestan em dîsa dest pê bikin, em dibînin li vir dera hinê kiryarên xirab ji layên PYD'ê ve têne kirin, çi girtin û revandin bê û her wiha çi êşkence û kesê ku îro di zîndanê we de têne kuştin weke Emîn Îsa. Mixabin ev kiryarê wiha cihê şermezariyê ne. Bêguman bêguman çi kiryarê ku têne kirin em radestî raya giştî û her wiha rêxistinên mafê mirova û bi taybetî Şanderê Amerîkî em radestî wan dikin û fermandeyê Qesadê ji ber ku ew layînê garantor e ji kesê garantor e ji layên PYD û Ehzab partiyên ser ve. Me di destpêka girtina va hevala de û hevalê berê jî wan negirtin, me ji wan re tekez kir û bi belge me me radestî wan kirin ku ev kiryarê wiha têne kirin divê wir rawestin, rawestandin ji ber ku Şaderê Amerîkî û her wiha fermandê Qesedê xwedabûn ber wekû soz wekû Bersiva wan çi bû mamosta Hesen? Belê berê ez têmê de wekû garantor ku ev ev kiryarê ha were rawestin rawestandin. Lê belê em dibînin roj bi roj ev kiryar dîsa wê berdewam dibin û dilgiranîkê û dilê miletê me rehet nakin û her wiha aloziyê û rêgiriyê li pêşiya danûstana dikin. Me radestî wa kiriye bi rastî û em hêviya bersiva wan a ji ber ku me ji wan re gotiye ew jî ne razî ne li ser va kiryarê hinê ewane ji razîbûna xwe dane xuyakirin. Em hêviya bersiva wa ya guncaw in û li gor wê na wê çi werê kirin. Belê. Baş e Mamosta Hesen, te amaje pê kir ku heta niha tu bersiv ji we re nehatiye. Sedem çi ne ku Mezlûm Kobanî wekû garantorê peyenekê heta niha bêdeng e? Belê, ev jî cihê cem e bi rastî Cemel ne cihê dilrehetiyê ye bi rastî ji ber ku ewî soz daye û ew wesîqa ku hatî bi navê wêne wesîqet el-Daman di navbera wî û balyozî Amerîkî de ku va pê şeş xalê ku yê ku yê nakok in yê ku bûne rêgir li û danûstandinê me hatine rawestandin. Em jî cem me cihê têbîniyê bi rastî yan yek jê yan jê Mezlûm Ebdê nikarê eva kesê hinê yan destek heye va kesa bi kar tînê ji bo rêgir bin di pêşa danûstandine yan jê Mezlûm Ebdê razî ye û her du jî ji hevdu cihê cihê têbîniya ne û cem me jî bi rastî em dil Dilrehetî kiriye, dilê me nerehet e ser va tiştê ku têne kirin û ya me me ji re tekez kiriye jê re jî wekû kes ji me re dibêje ez ne razî me lê belê di raya giştî de û ser ragihandinê heta niha tiştek nehatiye diyarkirin eger ew jî hêviya şanderê Amerîkî ye yan jî li hêviya tiştê encamê nû were xuyakirin ji çarenivîsa va kesa û heta were xuyakirin ew jî tiştekî dî xuyakirin bê binê diyarkirin lê belê li cem me jî em jî ne razî ne li ser bêdengiya wî ne wekû wî soz daye ku ev kiryarê hewê were rawestandin wê terefê layînê garantor bê ji bo rawestandina va kiryarê. Baş e. Mamosta Hesen, dawîn agahî li ser endamên PDKS'ê yên ku di vê dawiyê de hatine revandin û binçavkirin hene gelo? Ji destpêka ku PYD'ê xwekirî desthilatdar xwe sepandiye ser miletê Kurd Kurdistana Sûriya de heta îro çi kesê ku hatiye revandin û binçavkirin ji layên hêzên ser PYD'ê ve mixabin yek rojê me çarenivîsa wan nizaniye û heta îro ya dijî cihê cihê mixabinî ya ewa ji xwe re yasak û zagonek danîne bi navê eqda îctîmaî ew rêzê lê nagirin Di bin reşka şevê re çin êrîşê êrîşî dikine ser malê wan e û bi şêweyekî hovane digirin. Heta niha ev endamê me yê hatine girtin bi temamî 5-6 kes in. Heta niha çarenivîsiya wan cem me nediyar e û em zan çem cem we kîja layîn ye kîza kîja hêzê ye rewşa wan çi ye di çi rewşê re derbas dibin tendirustiya wan çawa ye rastî em nizanin û ev na jî em banga xwe didine Raya giştî û rêxistinê mafê mirovan taybetî şanderê nêvdewletî yê ku çavdêrê va danûstandine ye bi lora xwe rabê û karîger bê li ser ser va kiryarê ku têne kirin çarênivîsa ve zû zûtirîn dem ji me re diyar bikin. Baş. Mamosta Hesen dawîn pirsyar, eger rewş wiha berdewam be, Kiryar û binpêkirinên PYD'ê di revandina rojnamevan, çalakvan, sivîl, gelo tu hêvî hene ku careke din danûstandin navbera we hûn wekû ENKS'ê û PYNK'ê de dest pê bikin yan jî bi ser kevin? Ev girtin û revandinê ku têne kirin ji layê PYD'ê ve sê tişte didê diyarkirin. Yek jê Feşela siyasî û îdarî û gendelî û diziya ku di rêveberiya we de têne kirin, dixwazin çavê milet jê biguherin ya dî nebaweriya wan e bi yekrêzî û levhatina kurdî kurdî ji ber wê yekê jî hevbeşiyê û hevnerînê napejirînin ya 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 sisiye ya ku îro li rewşa ewlehî û pêdawistiyê milet, daxwaz û xwestekê miletê milet û hevwelatiya îro nayê pêkanîn ji sûtemeniyê ji hemî warê ku îro miletê rewşa milet têne rewşa aboriya xirab dixwazin çavê milet ji vê meselê biguherin û nerîne xelkê bikine di va warê ha de ji ber wekî vê yekê jî PYD va kiryara dike ba wextê baweriya PYD bi danûstandina hebane Ez goman dikim wê ba hindê va xalê ku me gotiyê ku di navbera navber de navbera me de bawerîkê pê bênê û bêk bênê û her wiha zemînekê saz bikê. Lê belê ji ber ku layînekî nîvdewletî îro di navbera me de ye em ji ber wê yekê jî em ê em ê û ji bo hêvî û xwestekê miletê me bi rastî ji ber ku fakterê yekrêziyê li cem me gelekî giring e û dilrehetîkê li cem miletê me çêdike em ê hewl bidin Hetanî nefesa tarî ku em ê berdewam bin ji bo ku em bihêlin ev danûstandin herê serî ji aliyê me ve wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî em ê çi karê û bikeve min xizmeta miletê me de û ji bo hêviyê miletê me pêk wêrin, ji bo mafê miletê me pêk werên di pêşeroja Sûrî de em ê hewl bin di hemî kaya de, di hemî asta de em ê kar bikin û bi taybetî li ser Yekrêzî û levhatina Kurdî Kurdî em ê kar bikin. Gelek spas ji bo Mamosta Hesen Remzî berpirsê ragihandina ENKS'ê ji bajarê Qamişlo tu li gel min bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.